Bi helkefta çilrojiya her yek ji şehîdên Şingalê, Ehmed Quç û Şêrzad Mesûm, Partiya Yekêtiya Kurd li Sûriyê û Nivîsîngeha Karûbarên Şehîdan ya ser bi ENKSê ve merasîma çileya şehîdan li dar xistin. Endamên partiya navborî di destpêkê de serdana goristana Hilêliyê kirin û gurzên gulan li ser gora Şêrzad ku li wir bi cî bûye danîn. Siyaseta yekalî çewt a ku PYD'ê ser meşiya, ew derfet neda va her du qehremana ku karibin li vê de wê berevaniyê bikin û wê xwînê birjînin. Ji bo wilo jî wek du pêşmergê qehreman li xaka Kurdistana Başûr jiyana xwe dest dan ev her du pakrewanê me yî hêja. Pişt re li nivîsîngeha PDKS'ê û ENKS'ê çalakiyeke berfireh bi beşdariya komên folklorî li dar xistin. Ahengeke gelkî bi rêk û pêk bi hemî şêwazê xwe wekû gotin û axaftin û wekû parçe şi'r û şano û dîmenekî ciwan hizrê netewî li cem însanê Kurd xurt e. Berê jî hizrê netewî li cem xebatkerên Kurdistana Sûriye berz û bilind e. Di maweyî berhemê 58 sal xebata bê rawestandin e. Bila çavê te nemîne li min. Bi rastî şehîd navê wî na gelekî navekî mezin e û em çiqendî bêjin em nikarin mafê wî na bidênê ji ber ku wî xwîna xwe diyarî kir di ser ber xaka welatê xwe û rewan û canê xwe kir xelat û fîdayî bo rizgariya Şingal xaka Kurdistanê. Malbatên şehîdan jî spasiya Encûmena Kurdî kirin û amaje bi wê yekê kirin ku nabe şehîd werin jibîrkirin. Her hatin şiştin ji nav golên xwînê. Bi rastî yanî nabe mirov van kesa ji bîr bike û heta ku xwîn di me de hebe em ê hewl bidin wan di bîra xwe dibînin ji ber ku ew şehîdê Kurd û Kurdistanê ne. Di çalakiyê de ji bilî gotinên aliyên siyasî, helbest, stran û şano jî ji aliyê helbestvan û komên folklorî ve li ser şehîdan hatin pêşkêşkirin.